Em derbasî mewziya herî pêş ya şervanên YPG'ê li ser çemê Ferat bûn, ya di navbera wan û çekdarê DAIŞ de derdora kîlometrek heye. Car caran li vê derê şer bi çekên giran derdikeve holê, lê ew bersîva wan didin û ti carî nehêlin çekdarê DAIŞ derbasî rojhilatî çemê Ferat bibe. Kemîra NRT rewşa vî şerî wiha şopand. Me mewziyê xwe li vir girtine, em û hevalê xwe DAIŞ car carna dixwaze êrîşî me ke di nav avê re. Muhawele dike ku derbasê vî milî bibe lê hemanî em li vê talê em bersiva wî didin DAIŞ paş de dikişê. Ji bo wî teheran jî heval tehere rast e car carna nêv re lê dixe em karin bî dûnî hema du cara teherê li nav wan xist. Ku gava hereketê wan çêdibe meselen zexîre ji wan re tê tişt miştî wan tê tehere lê dixe rast e. Piştî ku çekên giran û cebelxane ji kantona Cezîrê gihîştin Hêza Sûriya Demokrat, ew amadekariya xwe bo destpêkirina operasyona rêzgarkirina Benda Tişrîn ango Sed Tişrîn û bajarê Cerebûsê diyar dikin. Em amade ne jî, em hêza YPG û YPJ em amade ne ji milî ew ê Sed Tişrîn de jî ê Cerebûsê jî em hemî me haziretê xwe kirî yanî ceb hêlê cebxaneyê de hêlê endama de em her tiştî hazir in û em amade ne. Ji roja borî de hêzên Sûriya Demokrat xwe li seranserî rojhilatê Çemê Ferat bi hêz dikin, ji sînora Tirkiyê ta dige Pira Qereqozak û Kela Necim, ta ku ew beşdar bibin di operasyona rêzgarkirina Benda Tişrîn û bajarê Cerebûsê. Murabitîn ala Nehr el-Furat emam Daiş. Me mewziyê xwe girtine li ser Çema Ferat li hember DAIŞ'ê. Em Lîwa Siwar Reqa û li kêleka me YPG û YPJ û Ketaîb Şems el-Şemal û em amade ne ji bo rêzgarkirina Sed Tişrîn û bajarê Cerbûsê. Ji aliyê xwe ve, firokeyên hevgirtina navdewletî ev roja di diyane bi tundî navçeyên DAIŞ li derdora Benda Tişrîn û Rojavayê Çemê Ferat topbaran dike. Xuya ye ku ev destpêkirina operasyona rêzgarkirina wê devere ji kontrola çekdarê DAIŞ'ê. Baram Iskonartî, Çemê Ferat, Kobanê.